هێزا سووریا دموکراتیک قەسەدا لەسەر ڕێبازەخوا یا گرتن، ڕەڤاندن، ئەشکەنجەکردنê berdewam e û her dem û dem zarokên biçûk têne revandin û bêk û tûpabendiyê bi tûbiryaran bikin. Bi tenê navên zarokên revandî ji alî hin dezgehên mîdyayê Kurdî ve têne tomarkirin. Di dirêja du mehan de 7 zarok hatine revandin, PYD û qesede. Tekeziyê li ser kar û rêbaza xwe ya revandina zarokên Kurdî yên jêr 18 salî dikin û tûpabendiyê bi biryarên navdewletî û yên parastina zarokan û rêkeftinên Mezlûm Ebdî nakin. Di heftiya herî dawî de du zarok hatine revandin. Piştî zarokê bi navê Umer El-Hebîb temen 16 salî û xelkê bajarê Qamişlo yê ku roja înî rêkefta 25 Sibata sala 2023 ji alî ciwanên şoreşger ve hate revandin. Duh jî zarokek bi navê Mihemed Hisên Horo temen 14 salî û xelkê gundê Kefersefrê yê ser bi bajarê Cinderisê ve li taxaşê Mexsûda Helebê hate revandin. Bi revandina Mihemed Hisên Horo hejmara zarokên ku ji destpêka sala 2023 ve û ta niha hatine revandin gihîşte 7 zarokan. 3 zarok ji bajarê Qamişlo, 2 ji bajarê Efrînê, 1 ji bajarê Kobanî û 1 jî ji parêzgeha Helebê hatiye revandin. Di sala 2022 de dezgeha Ark News navê 68 zarokên jêr 18 salî yên ku ji alî qesedê û ciwanên şoreşger û PYD ve hatûbine revandin belgeh kiriye. Tevî ku xudanên zarokên revandî banga xwe dikine Mezlûm Ebdî ku zarokên wan yên jêr 18 salî vegerîne û pabendiyê bi rêkeftinên ku îmza kirî bike, lê bê ku Mezlûm Kobanî bersiva kesûkarên zarokên revandî bide û berûve jî ji bangên xelkê re revandina zarokan li deverên dibin kontrola qesedê û PYD de bi taybet li Rojavayê Kurdistanê roj bi roj bêhtir dibe. Têzanîn ku Mezlûm Kobanî bi nûnera netewê yekgirtî re Virjîna Gambara di sala 2017 û sala 2019 du rêkeftin îmza kirin ku revandin û leşkerîkirina zarokên jêr 18 salî qedexe ye. Lê qesede û ciwanên şoreşger her wiha PYD tûpabendiyê ne bi biryar û rêkeftinên Mezlûm Ebdî dikin û ne jî bi biryarên netewên yekgirtî û yên parastina zarokan dikin û dikarin xwe de yên revandina zarokên jêr 18 salî li Rojavayê Kurdistanê berdewam in.